Roja Cîhanî ya Penaberan e û penaberên Rojavayê Kurdistanê jî di vê rojê de daxwaz dikin derî li jiyana penabertiyê bigirin û vegerin ser mal û xaka xwe. Bi hezaran penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûr dimînin û li vê kampa Gewêlanê 295 malbatên ku ji ber operasyona vê dawiyê yê Tirkiyeyê li Rojava ew penaber bûne. Dayika Mihemed jî ji gundewarên bajarê Kobanê ye di va roja cîhanî ya penaberan de êş û azarên xwe dibêje. Tirkê davîte me, davîte çiyayê Miştenûr û gê qezif dikirin. Em diriviyan diçûn li gundan radiketin. Ê me dî ne îşê ku em werga herû herine gundan û vegerin. Em robûn derketin em hatine vêrê. Em hatine vê derê li vê derê jî dinê germ e. Zarokê min xwe nisax in. Dinê germ e. Em dikê yanî bi xerabî darê ye. Yanî ew narê. Em jî dixwazin e ku welatê me çêbê. Welatê me xweş bibe û dinya û alem gîl hev bike û em vegerine welatê xwe û em werine cîwarê xwe, herine cîwarê xwe. Ji aliyekî germa havînê û ji aliyekî dîn ve jî metirsiya belavbûna vayrosa koronayê jiyan li penaberan zehmet kiriye. Zarok nizanin ew baja çi didin û jiyana di nav kampan de bûye para wan e. Lê hêviyên vegerê jî li cem penaberan qut nabin. Em li hêvî ne. Xweş bibe gem vegerin malê xwe înşellah xweş bibe her yek veger welatê xwe. Yanî tiştek ji welat şêrîntir tune em mecbûr bûn em reviyane. Yanî ne mecbûr bana me jî malê xwe nedihişt em nedihatin. Ne desteyek wî wed'î ji me re hinekî safî bikin em karin vegerin welatê xwe. Û her dibê çawa bê yanî însan herê ku derê welatî cêr xweştir e. Em li vê derê kelaci hinekî xaseten di vî wed'ê korona de di kampê de wed'ê me gelkî hinkî zehmet e. Ev heşt mehê me em li vê dekan germ em dixwazin vegerin welatê xwe, em medresa xwe dixwazin ku welatê me veger silamet, em ê vegerin welatê xwe û em medresa xwe dixwazin. Ev heşt mehê me em li vir in, em xaniya dixwazin, germ e. Hejmara herî dawî yê penaberên Rojava li Başûrê Kurdistanê û li gor daxuyaniya rêkxerê rastpardeyên navdewletî di Hikûmeta Herêma Kurdistanê de 244,207 penaberên Rojava li Başûrê Kurdistanê dimînin. Di Roja Cîhanî ya Penaberan de penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Başûr dimînin dengê xwe arasteyî raya giştî dikin ku bi leztirîn dem navçeyên wan aram bibin da ku vegirin ser xak û malên xwe. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Kampa Giwêlan.